Dem baş, ev kurtevîdyo wê li ser gundê Şirik be. Gundeke li sêguça sînorê Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê dikeve, bi ser devera Dêrikê ve ye, nêzîkî sê kîlometr dûrî Herêma Kurdistanê ye û nêzîkî 10 kîlometr dûrî Bakurê Kurdistanê ye. Jê xuya dibe Çiyayê Toros û Cowdî û Çiyayê Bixêr li Herêma Kurdistanê. Gund bêtirî 100 xanî tê de hene, lê mixabin bi egera rewşa Sûrî ya lawaz bêtirî nêviyê gundiyan bar kirin û koçber bûn çê li Herêma Kurdistanê bicî bûn û çê li Ewropa bicî bûn û hemû kesên gund ji êla Xêrikan e û ew bi koka xwe ji êla Millan in, em dikarin bên Millî ne. Hemû pismam in û ji yek bavpîrî ne. Karê gundiyan çandinî ye û gelek bîrên petrolê lê hene, wek tê naskirin bîra yekem li seranserî Sûrî ya petrolê hat kolan di sînorê vî gundî de bû û hejmarek mezin ji xwediyên bawernama tê de hene. Gundên nêzîkî Şirikê ev in, Elî Gamêş ya biçûk û ya mezin û Girbalat û Tormîşa û Melamirz û gundnî din. Ev agahî gihiştin me ji hêla yekî ji gundiya û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdullah Kolo, rêz û silav ji we re.